Me dît ku kawdanên xelkê ne hin baş in. Me fer dît em bo mawê heyvekê vê harîkariyê bo xelkê pêşkêş keyn. Sêzdehê heyva heşt ta sêzdehê heyva neh me dest pê kirî înşallah ya bê beramber e bo hemî hewlatiya ew ê tên seradana me dike. Diktora Tîşko Suner wek Tîşko Suner me ya hey û diktora Afreta me ya hey ve bê beramber e. Muxteber discount e û seydelî jî discount e. Ez bînim geleka fere vî kawdanî em hemî ne bes nûjdar her êk ew ê xidan kar bît cihê xwe de harîkariya xelkê me diket çikî pêdivî ne vê kawdana de em hemî harîkar bîn bo xelkê me. Em hindîş me bihêt şiyan dabin em dê harîkariya hejara kin. Gelek hejarê te in ku neşên defa den me harîkariya wa kirî û gelek sipasdar bûn jî vî çendê de. Klînîka me saet çarê 5:30 e heta 8:30 em vedikin bes ya berdewam e hindî muracaa me hebin em werdigirîn. Zor ya girîng e di vî demî de di vê rewşê de ev cûre klînîkê wisa mîna wek vana harîkariya feqîr û jara biket. Her çi pîşeyek bî ne bes doktor bît, muhandis bîtin, muhamî bît her tiştek bîtin. Bişên harîkariya feqîra bikin, çi bi rêka fehsa bîtin, çi bi rêka îstîşarekê bîtin, çi bi rêka wek yanî harîkariya feqîra bête kirin. Çunkî nûket halek em ê di haletekê wisa de ne divêtin em harîkariyayê ku dibikin dam bişên vê jiyanê bibine serî.